هفپیمانیا niştîmanî opozisyona Sûriyê agadarî dide ji êrîşên dewleta Îslamî li ser bajarê Hesekê. Godoha şeşêmeha heştan, hevpeymaniya niştîmanî daxuyaniyek rojnamavanî belav kir. Têda agadariyê dide ji hewlên berdewam yerê xistina dewleta Îslamî bi êrîşkirin ser bajarê Hesekê li rojhilatê Bakurê Sûriyê. Got ev êrîş tên di nav planên wêrê xistinê ji bo rûberoya got destê xwedaniyê ser firehtir bike. û bi tirsê û kuştinê û ferzkirina îdeolojiyek biyanî li ser welatiyan li wê de verê û neçarkirina xelkê got de ji olên xwe berdin û li dû ve bîrûfikrên wan yên tarî herin. Hevpeyman tekez dike got ev gav wek gefek mezin û metirsîdar tê li ser xelkê Hesekê. û kapîkirineke ji wan êrîş û komkûkujiyên DAIŞ li Reqa û Mosulê kirî. û destdirêjiya wan li ser êzîdiyên Sincarê li Iraqê û gefên wan li xelkê dêre Zorê û êrîşên wan li ser Kurdên Kobanî. Berdewamkirina metirsiya vê fikrê tekfîrî yê got encama tundûtujiyê de gewre bû, ev tundûtujiya got rejîma Esed û komên çekdar yê got bikartînin dihêlê em li zengela metirsiyê bixin. Di vê derbarê de koalisyona xelkê bajarê Hesekê agadar dikin, got bilindtirîn yek girtina komelayetî pêk bînin. Ji bo tu cihek ji teroran re nemîne li nav bajêr. Koalisyon şermezarkirina xwe dubare dike li hemû kiryarên û tawanên gorê xistina DAIŞ dike û daxwaz ji civaka navdewletî dikin gol gor berpirsyaretiya xwe bin û tevger bikin ji bo pêşkêşkirina alîkariyan ji bo piştgiriya artêşa azad. Herwiha hêjayî gotinê gorê xistina dewleta Îslamî di çend rojên borî de êrîşî çend deverên Başûrê Kurdistanê kirin wek Zimar û Şengalê, sivîl koçber kirin û hin ji wan kuştin bi taybet ji êzîdiyan. Hevbendiya niştîmaniya Sûriyê van êrîşên dijminane li ser xaka herêmeke heval şermezar dike û dozayekîtiya her du milletên Arab û Kurd dike û yekîtiya xaka Sûrî dixwaze. Hevbendê rejîmên Sûrî û Iraqê û hêzên navdewletiyên piştgir ji wan re gunehkar dibîne û çi ziyanên digihîne milletê Sûrî ew berpirsin diberde. Bo programa Ark Bahar Derwîş.